Min biriya tekir tüket bir Rabum san helbesiç boyde. Min biriya tekir tüket bir Rabum san helbesiç boyde. Navete şirin ket yediledim Estirme bumcide peyven atım Navete şirin ket yediledim Estirme bumcide sebir adım Ezerinden kırım her du çamente Jibir nakım tetvan deşto çiyante Ezerinden kırım her du çamente Jibir nakım tetvan deşto çiyante Gelek hoşe cihan ser ahate Estirme bumcide peyvenate Gelek hoşe cihan ser singate Estirme bumcide sebradine Carek tenê min tu dil xweş bidîta Wê dertev çûbana dilê min gêşta Carek tenê min tu dil xweş bidîta Wê dertev çûbana dilê min gêşta Bılamırım ser seram hata Estirme buncite peyvenati Bılamırım ser seram hata Estirme buncite sebradideyim Zor zor spas. Gelin mivanan gelê temaşvanên hêja. Ez ser navê dengê rojê ez we hemûyan silav dikim. Hûn hemû xêr û xweşî hatine ser seran ser çavan. Îro ez û Alî Jiyan hunermendên hêja em dixwazin bi alîkariya hevalên dengê rojê bawer dikim biryarek wisa girtin her hefte her hunermendek bernameyekî weşanekî zindî çê bike. Destpêkê me min û Alî me dest pê kir. Ez hêvîdarim heftên pêş me da jî hunermendên din ew jî wisa heftê da rojekî. Weşanên zindî çêbikin. Ez hêvîdar im, ev hêvîdar im ev wextekî xweş bi hev re derbas bikin. Niha me bi stranekî dest pê kir. A niha yew çiqa zor ye ya. Yani we pêşkeşin zor e ez nizanim. Silav, silav temaşevanê hêja. Bi rastî Ez û Zinar me got em bi hev re Zinar bi rastî ev bernameyê bernameyê Zinar bû. Zinar got tu jî tevli tevli bibe. Min got ser çava ser seran. Em berê her tiştî ev bernameyê Dengê Rojê û hûn dizanin her tim temaşe dikin. Em jî tevli dibin wek we temaşe dikin. Îro bernameyê Zinar Sozdar e, ez jî wek wê wekî heval Zinar got ez jî alîkar bûm. Na navê navê bernamê çi bû? Stêrka Stêrkê her hefte. Na stêrka dengê rojê bû çi bû? Stêrka dengê rojê bi rastî Ha stêrk bernameyê stêrk. Bernama stêrekî ha bernama stêrkî. Baş e îro em bûne stêrk. Îro em stêrka mêvanê dengê rojê ne û heftê dawiyê dawiyê de jî ew ê hevalên din bibin stêrka Ser mala we. Em destpêkê de we hemûyan silav dikin, yê ku me gudar dikin, yê ku me temaşe dikin, em carekî din xêratina wan dixwazin. Ez dixwazim du tiştan bînim ziman. Ya yekemîn wekî hûn dizanin em meha Remezanê de ne. Ez vê meha civaka Mislimanan pîroz dikim. Hêvîdar im ew ê bi derît zehmet e bi rojî rojî dest pê kiriye. Em wan re dibên Xwedê Xwedê rojiya wan qebûl bike, Xwedê keda wan vala nehêle. Ya dudiyan jî ew çarşemba sor bû. Kurdê me Yêzidî ew cejna çarşema sor bû. Em civaka Yêzidî jî vê rojê çarşema sor Wan pîroz dikin. Hêvîdar im. Yanî ew ew dewlemendbûna me Kurdan e. Dedît em Kurdê me Yêzidî, Misliman, Elewî. Alî weda çi heye? Elewî. Vê meha da te Vê meha da tiştek. Vê meha ya wan dew dew du îmam heye. Vê rojê înşallah em wan rojan jî bibînin, em wan jî vê jî pîroz dikin. Ew tişta min dixwast bînim ziman. Wekî din Na em nika pêşkeşvan îro ez im ne? Pêşkeşvan tu ez tiştekî nabêjim ama car caran alîkariya min bike. Dixwazî ez ez ji te kerem kerem. Belê bi rastî Zinar pir kelecan e însanekî pir kelecan e. Na nav min jî ji min jî tesir dike kelecanê wî. Yanî Hevalan tiştekê dinivîsinin, silav dikin. Em nikarin bixwînin, hinek dûr ve jî. Tu dikarî ser bixwîne. Ez hemî hevalan re silav dikin, ê me ê ku me temaşe dikin. Ez jî tev li wekî zinar dibim îro roja rojiyê ye, Remezanê, meha Remezanê. Ez jî dibêjim Xwedê rojiyê we qebûl bike û her wiha dîsa çarşema sor cejna Êzidiya Kurdê me yê pîroz dikim. Her wiha dîsa welatê me rewşa welatê me ne baş e. Dîsa dema pandemî me nexweşî ye. Xwe baş biparêzin. Bi rastî zêde bûye ji Kurdistanê jî ji Tirkiyê jî. Xwe baş parêzin. Daxwaziya me ev e rojekî em bi parastinê Wê nexweşî jî xilas bikin. İnşallah bak yani demê demê demekî wekta em derbas dibin lê bi rastî jî gerê em her kes xwe biparêze xwe û malbatê zarokên xwe malbatê xwe biparêzin mixabin yani em demekî wisa de ne em çawa bikin yani destê me ve tiştek ne. Bila alî niha bi stranekî dest pê bike ez jî peyamên we Hûn dinivîsînin yanê emir ser pênceyê de ji ber vê hinek çav çav jî nabînin. Çav jî nabînin. Niha niha ez xwe dedî rejî heye. Rejî heye lê. Rejî guhê me de tayê nabêjî. Rejî çû. Rejî em havitin behrê. Nika em min got hûn me davê nava avê dibên derkevin. Em ya bixendiqin. Wele ya jî em tê de derkevin. Niha em stranekî Alî Jiyan bigirin. Elî kîjan stranê bigirin? Kerem. Bir hemberî tam topan Kemîn danî carek cihan Li hemberî tam topan Kemîn danî carek cihan Ev bû bersiv ji hovan Bûye sembola berxwedan Bûye sembola berxwedan Ev bû bersiv ji hovan Bûye sembola berxwedan Bûye sembola berxwedan Arîn Mîrkan Arîn Mîrkan Şer bû kevok û xwînan Ji nav bayê azadiyê Bask vekir çû ber cîheriyan Arîn Mîrkan Arîn Mîrkan Şer bû kevok û xwînan Ji nav bayê azadiyê Bask vekir çû ber cîheriyan. Kobanê îro bi navê te ew ê azad bike jîna me. Kobanê îro bi navê te ew ê azad bike jîna me. Hezkirin çavên dayika te av dide gulê naxa me. Av dide gulê naxa me. Hezkirin çavên dayika te av dide gulê naxa me. Av dide gulê naxa me. Arîn Mîrkan, Arîn Mîrkan, Şer bû kevok û xwîna. Ji nav bayê azadiyê Bask vekir çû ber derya. Arîn Mîrkan, Arîn Mîrkan, Şer bû kevok û xwîna. Ji nav bayê azadiyê Bask vekir çû ber derya. Gelek spas dengê û dilê te xweş be. Niha heval û em peyamên we em dixwazin hinekî peyamên we bixwînin. Lê Şoreş Seven gelek spas silav me re şandiye. Memnûn be Îrfan abi. Îrfan abi me Serhat silav û rêz erebî nivisandine biborîn wele tu erebî Ez nikarim bixwînim. Ez jî nikarim. Bülent Gül silav şandiye gelek spas ser seran ser çavan. Yo Ev tîpa herfên erebî dikarine biguherînin. Şerevdîn Avareş gelek spas tu ji xêr hatî ser seran ser çavan. Fehîme Devran Saxir, Zülfü Şen û wekî din yê ku me navê wan nabînin û hemû xêr û xweşî hatine ser seran, ser çavan. Me me niha niha alî mêvanê min e ez ez gerê çend pirsan jî bipirsim min hunermend Armanc gelek spas kekê hêja tu jî xêr hatî ser seran ser çavan. Mamoste Armanc tu jî xêr hatî. Niha alî mêvanê min e ez çi bipirsim gerê tu bersiv bidî ne? Ez bûm mevan Min ku ez alîkarî bikim. Na, ê tamam qet Tamam. Tamam tu min bipirse ez ji te bipirsim. Na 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 îro me Ez ji te bipirsim yani. Gegir rênas û rêber yani wisa nabe ne gerê yani yê ki pêşkeşvan Tamam tamam bipirse. hunermend nikane bipirse gerê ez bipirsim. Na çawa Alî can tu xêr hatî ser. Na xêr da bî spas. Ya alî te em çi bêj çi dipirs? Yani tu min nas dikî? He. Belkî ha na na wisa nabêjim wisa nabêjim. Na ez alî ez nêzik va nas dikim lê temaşvanên me hene yê ku Yê ku tev nû tevlî vê veşanê dibin ya jî yê ku Elî zû va nedîtine em ka bipirsin bêjin Elî tu kîjan ku derê welatî hatî dinê tu çend salî xerîbiyê dayî ka wan. Ister ister ez bawer im hemî kurd jî êdî wan pirsan dizane lê ez ji bo te yan ez naxwazim te bişkînim. Kurtasî kurtasî wisa. Naxwazim te bişkînim ama ez dîsa bersivê bidim. Yani tu ku derê hatî kîjan salê de hatî dunê kîjan royê kîjan Yani tiştê ki nika ez tiştê ki kesekî nepirsiye ez wan tiştan gerî bipirsim. Wexta ez hîfa ronî lê xistiye ji taf zanî ji esmana hîfa ronî lê xistiye ez vê demê de hatime dinê nizan kîjan rojê ye. Yani hemî Kurda dibêje divê wexta tu evkê ji zêviya rakirin He zevî radikirin ya jî genim çiniyan. Çêkirin ya çiniyan. Tu vê demê de hatê. Min diya xwe re pirs kir, bi rastî jî diya min wer got, ama bavê Dema zeviyan de got wexta genim ajotine ya jî. Meha hefte de hatin. Yê min yê min ez cem me dibên goxend goxend ez goxendê de hatime dinê. Yani dibê teqrîben Yani meha yani 15 meha yekê ez hatime dinê. Kîjan salî bû? Sal nebêjin. Sal nebêjin. Milattan önce. Berî korona. Berî miladê em ê bêjin. Berî korona. Tamam. Berî korona çend salan berî korona ne? Erê erê. Ha te çend salî bû te dest Ez li İstanbul hatime dinyayê. İstanbul. Wele. Evet, İstanbul. Wê derî wê derî wê derî dinivîsînin ya wê derî baş dinivîsînin. Yani wê E tabii wê derî yani 20 salan berî berî 20 salan dinivîsandin. Yani kişer Erê berî 20 salan. Yine 50 sal 50 sal berî 50 sal. Ne? He. İstanbulê hatî dinê. İstanbul hatim dinyayê wê derê müzik min dest pê kir. Wê ketin. Çend salî bû tu de wexta ku dest Dixwaze salê min derxîne welê. Na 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 min got Ez sala nod nod dutiya ez 17 salî bûm. 17 salî bûyî te dest bi dest pê kir. Ê tu tu dikarî yani bi bijmîre yani tu dikarî derxînî yani. Ha. Sala min. Yani navbera me de du sal hene. Du sal. Du sal. Yani, Du sal ji min tu piçik. Yani tu pênce ez 48. He. He. Tu ji min küçüktür erê rast. Evet. Baş e em îşare bes e daha zêde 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 dirêj nekin. Niha gelê we Hevalan peyam dişînin. Ha, bixwîne ez ser ser henekê vekî hevalan ev jî henekê dikin. Ya wele Zarîn Loran min ez bawerim henek çêkiriye. Yani tu peyamê jî gerek bixwîne. Ne gerî pêşkeşvan peyaman jî. Ya kekê rêber rejî rejî te te wisa kiriye em yani du metran kamera ji me dûr e em nikanin peyaman bixwînin. Ew kî iPadê bixwînin. Zahir Loran gelek spas Hunermend Zahir Loran gelek spas kekim ji bona peyama te. Me pîroz dike, dibê we pîroz dikim. Divê bername gelekî xweş derbas dibe, divê tiştekî wisa min cara yekemîn e ez dibînim. Yani bernamekî wisa xweş. Wa. Wellahî. Peki Zahir gelek spas, gelek spas. Şeref Deniz Bülent Özcan Özgür Delal helbestvanên hêja Delal Ay wî jî silav me reşandiye gelek spas. Mustafa Pazarcık tu jî xêr hatî ser seran ser çevan. Biray Delal em kêfxweş bûn me tu jî li vir dît. Halî tiştekî tu jî hinekî be. Tekin Kaya. Tekin Kaya me re peyam şandiye gelek spas Tekin Kaya. Tu mala xwe de rûniştiye bawer dikim çay çay vedixwî yê me kesik tine me re çay yekê jî bîne. Alî ez te re bînim tu min re anî. Lokman Ektar Cemal Xinzor Rêber Barkal Cemîl Serhat hûn hemû xêrxweşiya tine ser ser. Veysî Ermîş jî li neçemê Îstanbulê Veysî jî. Bixwîne çend tenan tu jî tu erê. Veysî silav Veysî Ermîş Şerafettin Subajî Subaşî ew jî nivîsandiye. Bülent Gül li Zexê derê dizanî. Erê silav. Zaxa Delal Besa Memî Lokman Eydîmer Bülent Özcan û û Ramazan Erzan Bülent Özcan û gelek gelek heval. Zülfü Şen dengbêjê Serhedê Cemal Xinzor me gotibû gelek spas Çiçek Orginos Hawar Çiya û yek peyamên ku me nekan bixwînin biborînin biborînin yani ben Bernameyê xwe strana berdewam bikin. Yani hûn dikarin taybeta vê bernameyê jî hûn dikarin hûn dikarin me re bibêjin em ser çi sohbet bikin ne tiştekî nû ye yani em ne mîna ne mîna rejî wisa em bernameyekî weşanekî wisa ew çê bikin yani hûn dikarin ji me re bi me re sohbet bikin pirsan bipirsin binivîsînin em niha zêde dirêj nekin em bi stran alî tu stran ez bêjim kerem kin ka binivîsin na hîna ku we nenivîsandiye ez stranekî ez stranekî we re pêşkêşî we bikim piştî wê hûn gora daxwazî we em ê berdewam bikin. Pir sakîn be. Rahat be. Sakîn be. Heyecan heye ne? Pir heyecan kiriye. Wele yo ez dixwazim. Ha, tamam. Ez stranekî bêjim. Na gelê mêvanan ez niha stranekî pêşkêşî we bikim. Erê kerem kir. Bi çi bû? Zanî ez nizanim. Kurdistan. Kurdistan. Dotmamê canî tu sevra dilan lê girantir e derdê Kurdistan. Parçekirine welatê şîrîn em min dest mane jar û perîşan. Parçekirine welatê şîrîn em min dest mane jar û perîşan. Dotmamê canê ez bi heyranê xweşê tu neyê Kurdistan. Dotmamê canê ez bi heyranê xweşê tu neyê Kurdistan. Gelek spas, gelek spas. Ez hêvîdar im ev weşan ew wayê bîye 27 deqe bi dilê we derbas dibe. Me cem xwe wisa biryar girt me got em qasî saetekî eger baş biçe saetekî baş neçe jî Baş neçe saetekî baş derbas bibe, weşan xweş derbas bibe, saetek û nîvê me got em îro bi wextên we bigirin. Ez bawer im baş derbas bibe. Wele ya peyam çawa tu dixwînî ne? Baş e, baş e. Baş e gelê weşanên ezîz niha em stranekî Elî bigirin. Erê. Piştî vê em ê bi bi pirsên xwe kisanê ez ê çend pirsan lê bipirsim. Gereya bers ew pirsin yanî ne ne girîng e ew qasê zanî pirsin. Yani pirs nava nava pirsê de bernameyî teng neke. Yani gere em stranan bêjin Ez bawer im hemî gel jî li mal de ye, xwarinê xwe xwarine, niha niha dixwazin stran guhdar bikin zanî. Em herduya jî ji heremê ji heremê Qara Qoçan û Kêrê nêzîkî hev din e zanî. Stranekî heremê Ama Qara Qoçan gêriyê mezintir e. Yani hûn hûn wek gundê gundê Qara Qoçan e. Hûn hûn berê girêdana Kêrê bûn. Ji Qarakoçan. Na. Erê tabî. Rastî? Tabî tabî. Yani ser. Dîrok e. Aha. Gêrî gêrî ew Kevn. Navçendekî kevn. Ha Kerem Keval. Devlet. Tu bêjî dubare bike. Ji xelkê re mal û milk e, ji me re jî derd û kul e. Gerandina ez gerandim, Xwedê emrê te jî pir ke. Gerandim ez gerandim, Xwedê emrê te jî pir ke. Malan bar kir çûne waran, tu mêvanî lê were malan. Baran barî çûne waran, tu mêvanî were malan. Sera bînim berx û karan, Xwedê zane kes nezane ez nesîbê can can canê kêm. Her bijî her bijî ew ev stran strana herema we bû ne? Strana heremî lê zanî derdora ji kêxî qara qoça wan Çarsenceqê erê Çarsenceqê tê tê gotine. Wan deran tê zanin yani. Dawetan re digotina. Erê. Dawetan re berê berê yani def û zurne hebû. Def û zurne jî ew mesela em bibêjin sê rojan dawet çê dikirin. Def û zurne tek rojekê rojekê yani roja dawiyê dihat. Wekî din êvar dibûn xort û keç û xortan wisa bi hev re govend digirtin, govendekî mezin. Ez bawer mesela ew li Îstanbulê jî mesela ji wekî orkestrekê hebû ama piştre orkestra ew xortan bi devka wê stranê digotibûn. Ez bawer im ji gunda jî ew ew mesela ew çand ji gund gunda hat ji metropolê jî. Erê erê. Ama çandê me yê kevn e yani. Gelekî xweş e. Gelek spas ji bona wê strana xweş. Niha temaşvanên hêja Peyam peyam ez nabînim. Peyam hene. Ka çend peyaman bixwîne. Belê stranekî xweş e destê we xweş bû Miço Sicîlmiş gotiye Rahîme çepik lê daye Delalay strana adarê dibûyê. Erê ew ew peyama min ji çend caran hat yani min Hüseyin Şevbaş kekê gotiye û Bedriye Gürler Mamoste Gula Baxçe dixwazin. Gula Baxçe stranê. Her bijî Zinar Sozdar û Alî Jiyan gotiye Kerem Baş. Û se. Baş e ez. Mehmet Kılıç gotiye Alî Jiyan te kîlo zaf hildaye. Zaf hildaye? Ka çi kîjan heval bû? Mehmet Kılıç. Mehmet Kılıç heval. Yani binêre yani. Te dilê wî şa kir ha te heval Mehmet. Na wî wî camêrî çi diye wî dibêjî. Wî camêrî çi diye zayî dibêjî. Lê yani vê bêjim derî merî mero wexta ki 12 saetî xew bike ondan sonra xwarinê bixwe û rûne normal e kîlo girt. Yani va heval bi rastî her rû baz dide sporê dike ama kîlo kîloyê min û kîlo wî weke ve yani. Ya heval min tiştekî tiştekî min hîna fam nekiriye. Ez terim royê 12 kîlometre baz didim. Têm têm ez û Elî eynî kîlo ne. Ew jî mala rû dinî qet. Mêrik qet rojekî spor tenê tenê dimeşe. Tenê dimeşe. Lê wale nizanim ez kat gerê tiştekî tiştekî me hedef yani min Newrozê da biryar kî wisa girtibû min got ez dest bi sporê bikim. Lê hêdî hêdî way kêm dibe kêm dibe inşallah em ê bên baş e. Gula Baxçe dixwazim. Ez sanê Gula Baxçe dikarî bêjî. Ez vîna Ez jî peyama Gula baxçê Birîna dilê min vedare Gula baxçê min Birîna dilê min vedare Dikim gazî dikim heware Ka welatê min Kurdistan Dikim gazî dikim heware Ka welatê min Kurdistan Ka welatê min Kurdistan. Bihara min kir zimistan Ne gul maye ne jî gulistan Bihara min kir zimistan Ne gul maye ne jî gulistan Çarhawêr dor gor gulistan Ka welatê min Kurdistan Çarhawêr dor bûye gulistan Ka welatê min Kurdistan Ka welatê min Kurdistan. Ew çi hişmet hat serê me Qetil kirin bav û berê me Ew çi hişmet hat serê me Qetil kirin bav û berê me Ka erdê me ka werê me Ka welatê min Kurdistan Ka erdê me ka werê me Ka welatê min Kurdistan Ka welatê min Kurdistan Ka welatê min Kurdistan. Gelek spas, gelek spas. Alî peyam. Wele peyam gelekî hatibû. Ez tenê ez tenê navê we bixwînim Mehmet Kiliç, Alî Jiyan Tek. Dîsa kîlo te bûye problem ya. Ev jî Alî Alî Kiliç jî dibê te kîlo girtiye. Wele Şeref Deniz Adarê Alî Adarê xwestine. Nezîr Egît. Serkeftin ji we re gotiye gelek spas Ahmet Hesen, Çîçek Orginos, Dengbêj Huseyîn Kiliç Çeken gelek spas Fuat Atabey hûn hemû xêr û xweşî hatine ser seran ser çavan va Selahattin Gezer gelek spas dikim Alî niha dora te. Yek heval wê derê gotiye Stranekî dengbêjî bêjin û yek jî heval Rüzgar Can Ali Temel Koma çi ye biraz bahsedebilir misin? Wê bi Tirkî nivîsandî wê bahse hinek Ali Temel bikin. Bi rastî ev sala 92 ez çûm wê demê de Ali Temel ew derketibû. Ji ber wê jî nedît ne? Min ji wî nas nekir yani min nedît. Ji ber wî ama em stranan da Stranên wî, hunera wî hunera wî em baş nas baş dizanin erê erê. Ji ber wê jî em çiqas nebînî jî Alî Temel ji her tim strana wî em bîr tînin. Hevalekê wek Hozan Hogir, Hozan Serhat û gelekî hunermendên hêja gelekî nirxê me ne wana jî. Ji ber wê em dîsa Alî Temel ji bîr tînin. Em ser navê Alî Temel em hevalên hunermend ku yek ji bo ber vê dozê jiyana xwe dest dane em bejna xwe ber wan ditewînin wekî din Sefkan hebû ew em wî jî bîr tînin. Gelek heval mizgîn hebûn. Mizgîn heval hebûn. Yani ewna bi rastî jî ji bona me degerên mezin in. Yani mîna me ji bona me hunermendan ewna mîna ekol in yani hemberî me. Her wiha yekê heval Koma Metîn ew silav şandiye. Gelek spas, gelek spas em jî silavên germ jê re dişînin. Yekê Nêhrîn Tertûk Ew jî nivîskarê şîir mîrê dinivîsîne. Helbestan dinivîsîne. Helbest dinivîsîne, dixwazî ji te re jî binivîsîne û pirs pirs kiriye Alî Evlimî. Ya heva bisekin ez wan bersiva ez Alî Zewicî ez ne zewicî tu tu pirsa min bike yani. Min min pirs neke yani ez tu bersiv. Yani wisa Yani ez bipirsim, divê tu bipirse. Na heval waxa jî waxa jî nebû ya waxa jî nebû. Em ser me got yani berna ew weşana me ser hunerê ye, ser hunermend û hunera hunermendan e, ser jiyana wan î şexsî. Kekê kekê reber divê car caran dengê rojî reklama dengê rojî bikin ê û weşanê jî parva bikin gerek bêje parva bikin. Ê binê re. Ya te newişt ez ew bikim. Gelê temaşvanên hêja niha wek hûn jî dizanin de dît bi wayê koronayê dest pê kir hetanê îroj bi rastî jî bi rastî jî dengê rojê xebatekî wisa cuda dest pê kir û ez tim dibêjim ez hevalên ku vir da keda wan mezin e yek wan Ozan Rêber Zahîr Roran bû, Welat Çelîk bû, Dewrêj Serhedî bû, birêz mamoste Marûf bû. Yanê tê bîra min berî salekî wisa dest pê kirin bi rastî jî nava wan de ku hevalên ku enî keda mezin didin vê didin ji bona ku veşanên wisa em diyarî we bikin keda wanî mezin ji yek wan de jî Ozan Rêber û Rênas Demhat yanî ji bona îşev veşana îşev jî bi rastî jî hevalan heftekî pêş de xeber dan me peyamin nîşan da me re şandin gotin em dixwazin nêrînkî me wisa heye em hûn dikarin tevlî bibin ser serê me yanî hevalên me ne çi destê me bê em ê Diyarî em ê tiştekî xweş diyarî weşanekî xweş diyarî we bikin. Lê dengê rojê biye wek yanî her her roj her şev her weşanên wisa zindî diyarî we dike. Em spasiya xwe hevalan dikin. Em wan re jî serkeftinê dixwazin. Kerema xwe bibin endamê Dengê rojê bibin endamê rûpelên me, kanalên me yê Elî Jiyan ya hevalan biborine, biborine. Divê tu pir xeber bidî. Na, pir xeber de ew qasê kelecanê nebe divê. Na dibêje kelecanê nebe yanê hinek sakîn be yanê Yo, em ne xerîb bin, em hevdu nas dikin, em we nas dikin, hûn mamosteyê me ye hêja ne. Ama kelecanî çima çima ew qasî kelecanî xeber te. Dibêjin hevala divê heva zina re bêjin. Yani bi taybetî peyam dişînin. Ji Serhat Met silav dike. Ew jî nivîsandiye. Divê bernameyê we pîroz be dibêje ama em ew bernameyê me nîne em tenê bernameyekî bernameyekî de em mêvanî bûn. Ji ber wê jî Serhat ne bernameyê me ye ama dîsa em mêvan bûn spas dikin ji bo pîrozbayiyê te. Yani ew ew weşanên wisa ew weşanên wisa her hefte berdewam bike lê her heftekî hevalekî hunermend çêbike. Yani îro dora min bû sibe em bibêjin piştî du heftan Elî çêbike piştî wê hevalên hunermendên din çêbikin. Ya kelecanî cem tune ya. Wisa xuya. Belkî wisa xuya dike ama belkî ji ber wê hevalan jî dibê Kelecanê nekeve zû zû xeber nede lê kêm kêm stranan bêje ji ber wê dibêje. Ey dora te ya tu na çima stranan nabêje. De bersivê zewicandina min da. Te ne ku alî ev zewiciyê te tiştê ne got. Kîjan zewicandin? Ya berî ya min. Alî hîna ya wele vê deran ba me malbat malbat tune nizanim ez. Ne ne zewicim. Min tiştek ne. Baş e. Bêje dayê bêje bêjî Kulê dilê xwe birêjî Berem didine xeribiyê çi dibêjî Eman gidî wê dinyayê Bêje dayê bêje bêjî Kulê dilê xwe birêjî Berê min didine xeribiyê çi dibêjî Weman gidî wê dinyayê. Bêje babo bêje dayê Heylo bira xwişkê xayê Emrê çûye dînayê Kes namîne wê dinyayê Bêje babo bêje dayê Heylo bira xwişkê xayê Emrê çûye dînayê Kesek namîne wê dinyayê. Wezne xweşim bîram nakê Tu çima derê li min wenakê Wezê bimrim tu bawer nakî Wêdî tu çima deng nakî Wezne xweşim bîram nakê Tu çima derê li min wenakî Wezê bimrim tu bawer nakî Wêdî tu çima deng nakî Bêje dayê bêje bêjê Gulê dilê xwe birêjî Berê min dide xeribî çi dibêjî Wax we mangî wê dinyayê. Her bijî saet xweş. Temaşekî beva. Zivistan ay dîlerê çi gulistan Lê xanim bû zivistan ay dîlerê min gulistan Ay dîlerê min gulistan Ji mesî bû gavin bostan Wêrane zindanên giran Ay dîlerê çemenane Feqê têra nivîkare Li xweşikî birêhane Ay dîlerê çemenane Feqê têra nivîkare Li xweşikî pir bêhane. Hem gulî hem rihanê Tu hem derdê hem dermanê Tu hem gulî hem rihanê Tu hem derdê hem dermanê Tu hem derdê hem dermanê Hem hekîmê hem Lokmanê Wêrane zindanên giran Ay dîlberê hemenane Feqê teyran nivîkane Li xweşikî pir bêhane Ay dîlberê çemenane Feqê teyran nivîkane Li xweşikî pir bêhane. Serhat Met gelek spas birayê delal. Peyaman dişînî zor zor spas. Kanê ber bernama te jî hebû zemanekî ne yê serê Ew jî li Mardefê. Erê Mardefê. Tayê van rojê paşin de tayê nabî. Komalê Maraşê ew dîsa çêdikin ez. Çêdikin? Erê temaşe dikim. Biborîne heval wele va rojên paşê de wê çaxê min temaşe nekiriye. Gelek spas ji bona peyama te, te ra jî serkeftinê dixwazim birayê delal. Wekî din ya rejî niha ez Alî ji bona çi ew hinekî kelecan cem me heye tu zanî ez wisa televîzyonê de xwe dibînim tu zanî ez dibêm yanî pêşkeşvan ez pêşkeşvan im ema ew ka rejî tine guhê min de. Ji ber wê ez hinekî wê evikê da me wê hewayê da me yanî wisa divê. Ama bi rastî jî yanî êdî televîzyon her tişt li medya civakî bûye zanî yanî sosyal medya. Ji ber wê her kes mesela li sosyal medyayê medyayê civakî ez bawer im her kesê temaşe dike yanî. Na na Çünkü mesela em çiqas bernameyê çi dikin mesela ez ji bernameyê televîzyonê jî derketim. Ama medyayê civakî de ez derkevim her kes telefon dike ya bernameyekî gelek xweş bû an jî Erê erê ya wî gotinê jî bigotiban yan ji wê stranê jî bigotiban gelekî xweş dibû. Wisa rexne dikirin. Ama lê medya civakî na ji hemî destê her kese de ye. Ya her şexsekî ku telefon bawî ye ew ka dinêre. Em carekî din spas dikin mêvanên ku guhdarên ku temaşvanên ku îro me bi tenê nehiştin. Ecevît Yalçın jî silav dibêje. Ha Ecevît tu jî xêr hatî Ew jî ji welat e ne? Ji Depê herê. Niha li Depê Zelxidêrê gunda dimîne. Kêf kêfa te ye. Wele me jî dixwast em bên lê. Mixabin yanî koronayê her derîk ji me hat dayê girtin. İnşallah dibe nesîbî me jî. Veysî Ermîş silavên germ me re şandine, em jî te silav dikin, xêrhatî ser seran ser çavan. Ya Dîlan Cûdî û Zülfî Şen bi rastî em tenê nehiştin. Ha bi Serhat me dibê kî tu wê me navber daye. Ez min texmîn kir yanî min got belkî yanî hûn ketine we navber daye yanî wisa hat bîra min bira. Mamoste Armanc zor spas dikim yanî em mîna te ne tecrüba me zêde tine lê yanî em Mamoste Armanc li bernameyê ji Newroz TV Wê demê bernameyê çêkiribû. Ana ez Tu tevlî bûyî ne? Ez na ez tevlî nebûm ama ez bernameyê Newrozê ez Rojbaş Kurdistan wê demê çêkiribû ez tevlî bûm. KG Armanc tê bîra te ez sala 2004 bû 2005 bû ez çûm Ama ez tune bijî. Ha ez çûbûm ez çûbûm Newroz TV. Yani vê dere kameran man tine. Tu zanî yani wisa ışıqek sor vê kevî bêjî binêr vî kamerayê binêr vî kamerayê ji ber wê ez min bîra dikim. Ez hatibûm İsveçê bi rastî jî em bûbûn nêvanê nêvanê Kekê Armanc. Zor spas dikim. Hîna ez wan suretê xwe wê çavê dibînim. Yani berî yani 15 16 salî berê bû. Zor spas dikim ji bona mêvantiya te bi rastî jî demê te gotiye 5 deqe we mayê çi ji bo çi? Na me got kî me got eger bername xweş derbas bibe em têkin saet û ku nîv. Eger ne xweş derbas bibe em ê saetkî de qut bikin. Ama wê çaxê tu strana bêje. Na mamoste Firat Güneş jî li vir bû. Min navê wî jî dît. Mamoste zor zor spas dikim. Tu jî xêr hatî ser seran ser şevan. Em jî silavên germ te û malbata te re dişînin. Wekî din kî hebû ya? Baş e. Niha ez stranekî bibêjim. Ha Tekin gotiye kî em bernameyê parve bikin. Ez ji ber wê dibêjim. Ha ji ber. Eski alî ez tembûra xwe dibim. Dilo şevitiyo lo dilo Dilo melulo lo dilo Dilo helya lo dilo Dilo şevitiyo lo dilo lo dilo Ew dilê min ê delalî çima ketiye vê halê Timîşke zevê dinalê dilo şetiyo dilo dilo Ew dilê min ê delalê çima ketiye vê halê Timişke zevê dinalê Dilo şetiyo lo dilo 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 şetiyo lo dilo Dilo melilo lo dilo Dilo helya lo dilo. Eşqa dilan kir Dil bir kule birindar yare yare zalim Erdal'ın teşviratı yare yare zalim Suzadılan kıramatı yare yare zalim Eşkadılan kıramatı yare yare zalim Sen yara xwedî bûme yarê yarê zalimê Memokiye ezilê çiye yarê yarê zalimê Memokiye ezilê çiye yarê yarê zalimê Ew eşqa me bîmet bûye yarê yarê zalimê Ez heliyam ben eşqiye yarê yarê zalimê Ez heliyam ben eşqiye yarê yarê zalimê Saat xweş bijî. Spas spas Alî peyam hene? Peyam zaf e. Tamam. Zaf e. Tamam. Gelek helo. Te bi stranekî me îro zêde xeber da. Em strana. Stran, he, stran. Zede zemana me nemaye. Tamam. Zanim ez ez û mamoste Armanc û Elenur stranekî me got ew stran ew ikinci Dünya Savaşı dibêjin şerê Cihan ya duyemîn. Şerê cîhanê duyemîn Hı. stranek vî stranê Hı. min albûmê te de guhdar kir zanî ya sala no sala 1944 da ev albûmê Zinar gotibû ez wê demê Ez jî ez jî çer ha ez jî dibêm şerê cihanê ya duyemîn. Erê vê stranê Zinar gotibû min guhdar kir bi rastî ji gelekî kefa min hat. Na dixwazim bi hev re bêjim ez vê Kîjan kîjan stran? Armanc û Elenur tune ye. Em Ha. em ê bi hev re bêjin. Min ser Çima ez nika ez Elenur im ya jî Armanc im? Tu mamoste Armanc bibe erê. Tamam. Tamam. من سفراتم نو به خودم جدیدم من سفراتم رانه نو میرو نو میرو نو میرو من سفراتم رانه نو به خودم جدیدم دنگ دنگی جوتوانا نو میرو نو میرو نو میرو دنگ دنگی جوتوانا. Teze. Gelek gelek spas. Numan Lîce gotiye silavên germ Lîceyê ji we re dişînim. Em jî silavên xwe Lîceyê re dişînin. Mehmet Cantepe, Zülfü Şen. Kekê Armanc gotiye ki heval Rêber gotiye wan her du kal hunermendê yekî xort û yekî kal bernede. Yani mamoste kîjan Ez kalim ez. Ciwan û kal te wisa bû ne? Spas spas ya wele em yani wek hûn jî dibînin yani tecrübekî me wisa zêde tune lê me me xwest ku em wextekî bi we re derî meha Remezanê me bo korona heye û pandemî mixabin her welatekî heye ji ber me bo belkî gelên me guhdarên me mala xwe de rûniştine me bo em saetekî bi wan re derbas bikin. Ez hêvîdar im bi dilê we derbas dibe em eger ku me yani tiştekî baş çêkiriye se em bi vîna serbilind in. Hêvîdar im daha weşanên daha xweş jî bên. Yekî heval pirs kiriye gotiye hûn çend sal hevdu nas dikin û em dizanin lê çend rojê em her tim ji we cem hev dibînin û vê divê divê em dizanin lê em dixwazin ji we jî bipirsin. Niha Alî Alî dergûşa min yani ez wexta ki piçûk bûme tê diya min digot kî dihatine ew dihatine mala me gundê xwe dihatine gundê me wîna dergûşa min wisa digotine Alî ew bebika li vir e bila yani diket bigir bila ew ne digot dergûş te dê hêlanek hebûn hêlanek wisa ew kê de Alî yani wî tayê mezin bûye ha ez wexta wîna piçûk bûme Alî dergûşa min wisa daniye dibiriye yani daha hûn texmîn bikin yani em çend sal hev dinas dikin. Yani divê yani em her we her tim cem hev dimînin û bername jî bi hev re çê dikin. Yani sirê we çi ye yani ev ji bo ji ku de tê yani. Yani ez em zanin çi divê em zanin hûn hevdu hez dikin rast e baş e lê hûn mînakin jî. Mesela xebatekî wisa kolektif çê dikin. Wisa kolektif çê dikin hûn mînakin em dixwazin hemî hunermend jî wekî we herduya werin cem hev hemî hunermend jî wisa tiştekî parva bikin baştir e. Gelek dixwazin hunermendê xwe li hev Ba hev de bibînin. Na heval me ez tiştekî îro we re bibêjim bi rastî îro. Berî du sê saetan pêş de ne. Alî, Alî Jiyan, hunermend Kawa, hunermend Ozan Amed, Ozan Sîpan Xelat, tembûrvan Memo Yapiştiran. Yanê dedî korona ji bona koronayê merov nikane hemû carekê de dikeve derkê lê me yek bi yek heval anîn Me hanî vê dera wele çend saetê xweş me bi hev re derbas kir. Hevalan. Yanî em em bawer dikin ev hemî hunermendên ê ku rêxistin nas kirine, hemî hunermendên bi rastî girêdana wan e ez bawer im cuda nîne û ji ber wê jî Tenê cudatî eger mal nêzik bibe an jî rê nezik Derfet bibe, derfet bibe ez bawer dikim hemû hunermend jî tên cem hev. Yanî pirsgirêk tune ye. Em hemû hunermendan nas dikin. Ev hemû hunermendan ji dilê me de ye. Ê ku tabî girêdanê rêxistin em wisa bêjin. Ji dilê me de ye. Ê ku Girêdanê rêxistinê ne jî ew ji dilê me de ye. Em wisa bêjin kî hîzmetê pê gel dike bi rastî ji dilê me de ye. Ji bo me derfet derfet hebe em hemû hunermendên jî tên cem hev in. Niha niha ez vîna bibînim bînim ziman Alî li Îstenbolê diman wey du sal bû du sal bû biye ew jî biye penaber. Biye penaber hatiye niha li Almanyayê disekine ji ber wê wele navbera mala min û mala wî de çend gav in? Yani ew dera da mala min sayî dibe ne? Ez ez 20 gav hene 20 gav. 20 gav in ji ber wê yani car caran pençirê de em dest wisa hev re ew dikin. Lê wextê ku wextê wî hebî, wexta ku yanî wextê min hebe em tên ba hev. Yanî ne tenê ez û Alî hunermendê din jî mesela Kawa hunermend Kawa bû çend holman hat vir me hev dipirsî yanî ew hevalên din jî yanî mîna ku Alî got yek dedî ew saya vê rêxistinê de ye em wisa Yanî em hemî hemî hunermenda em şagirtê vê rêxistinê ne ji ber wê jî ez bawer dikim ê ku xwe şagirtên wê rêxistin dimînin hemî hunermend jî di nav xwe de hem hevdu re alîkar dibe hem wekî xebatekî kolektî çêdike hem jî hevdu re piştgiriyê dide. Ez ê bawer nakim tiştekî wisa cudatî tune. Lê tenê em nêzik in ji ber wê derfet heye, îmkan heye em her roj tên cem hev. Em niha dîsan way bernama weşana me bûye ya saetek û 20 deqe yani deh deqe me mane ne? Deh deqe maye. Deh deqe maye alî tu stranekî bibêje. Gelek hevalan adarê xwestibû ez adarê bêjim tu jî stranekî. Gavê ez jî stranekî ez pêşkeşvan im yani. Kevneperestî merezin Koledarî mere zordestî Kevneperestî merezin Koledarî Avdarî xweşadarî Gulîlka berbiharî. Şervanên ser zinar û rat dibêzin ber bi roja welat. Şervanên ser zinar û rat dibêzin ber bi roja welat. Gelê min rabe roja welat ew şehîdin rewşa welat. Gelê min rabe roja welat ew şehîdin rewşa welat. Adarê xweşadarê gulîlka berbiharê. Adarê xweşadarê gulîlka berbiharê. Mene zordestî kevneperestî mene zilm koledarî mene zordestî kevneperestî mene zilm koledarî Avdarî xweşadarî gulîlka berbiharî. Avdarî xweşadarî gulîlka berbiharî. Her bijî, her bijî deng û dilê te saxbî. Niha hunermend Şevhat Bêrîtan jî li vir e. Ev jî Silav ji Bîngolê. Tu jî xêr hatî. Kekê bernama te pîroz dikim, berhema te pîroz dikim. Bi rastî jî min gudar kir, te re serkeftinê dixwazim. Kekê Rênas, Rejî, Rejî çawa dibe Rejî? Ka guhê me ez gudar dikim Rejî hûn tay nabêjin. Xêr e. Na, na peyam dişîne, peyam dişîne. Wekî din Rejî derkişîn. Dibê yayîn gelekî xweş e dibê weşan gelekî xweş e dikarine du saet jî çêkin. Wele. Ka Rejî hûn dibên çi Rejî? Yani dibê baştir e dikarine du saet jî. Baş e em yanê hunermendên me yê ku li vir amade ne Em wan hemûyan yek bi yek silav dikin, bi rastî jî Ji me temaşe dikin. Yek me temaşe dikin. Yek bila biborînin yani hinek navan de dît. Ez wexta stranan dibêjim çavê xwe digirim. Wan nabînim wana Elî dixwîne. Yê wexta ke ev stranan dibê dixwîne jî pêşkêş ve dike ez dinêrim peyama. Yani hûn hemû ser seran ser çavan re hatine. Eger ku me navê 435 kes ji me temaşe dike na Maşallah. Dikarine du saetê jî demek gel dixwaze ji ber wê jî. Mîraz Amed tu ji xêr hatî cîranê min tu ji ser seran ser çavan. Ê baş e wê çavê eger eger stranan bêje. Ez nebûne se em stranan bibêjin. Were esmeraman, were çavreşan, were esmeraman, were çavreşan, dema keste dibînim. Xweş bibe jiyan Dema kes te nebîne Reş bibe jiyan Were esmeran Were çavreşan Were esmeran Were çavreşan Dema kes te dibîne Xweş bibe jiyan Wexta kes te nebîne Reş bibe jiyan. Navê esmeran xane nêrviza ser çiyane Navê esmeran xane nêrviza ser çiyane Benzira wek rihane evîndara xortane Benzira wek rihane eşqa dilê xortane Were esmeran, were çavreşan, were esmeran, were çavreşan. Dema kes te dibîne, xweş dibe jiyan. Dema kes te nebîne, reş dibe jiyan. Ez geriyam geriyam çok dünyem şikiyam. Em geriyam geriyam çok dünyem feriyam. Dema keste nebinim esmer Tübüzana vezmiriyam. Dema keste nebinim Tübüzana vezmiriyam. Were esmeranım, were çavreşanım, were esmeranım, were çavreşanım. Dema keste nebînim, reştir beciyan. Dema keste dibînim, xweştir beciyan. 650 kes bû. Welle. Yani divê dernekevin. Me va pê girtiye zem da. Erê, erê. Heval û hetanî saat dew gidiye şevê. Hetanî saat dew gidiye şevê em li vir. Alî. Hema sar meke. Germî germî bes. Min vê stranê şaye strana a duyemîn de min gotibû. Şaye strana jî Erê. zanîn strana Tirkî û Kurdî û vergerî Tirkî kirine. Aha. Ez Sen bu Kurdî gotin ne? Kerem ke. Leyli leyli Nazliye, eman eman hey Nazliye, besiravin vekteliye, ezana bihvediye. Nasê te tê ji Diyarbekir, delal te yê ji Diyarbekir. Eynekî danê pêskî şekir, xortan bejnê mêzekî, temala xorta xêra kir. Dilê eman eman hey naziyê, lê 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 naziyê, kê hêna mişkurdiyê, êsira wê ji min derçiyê, delalê lê. Nazê te tê ji Rihayê, delal te yê ji Urfayê, lawik xwest bavê nedayê, dilê wî di nazê mayê, wax serê wî ket belayê, wax delalê. Eman eman ey naziyê, lê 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 naziyê, kê hêla mişkurdiyê, êsira wê ji min derçiyê, wax delalê. Lê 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 naziyê, eman eman ey naziyê, kê hêla mişkurdiyê, êsira wê ji min derçiyê, wax delalê. Ez dilgeşê canê ji tozê re Kurdanê. Ez dilgeşê canê ji tozê re Kurdanê. Saza min kevnarê ez ê hînê nizanim. Saza min kevnarê ez ê hîn nizanim. Ez dilgeşî canê, dibêjim te qurbanê. Ez şerim şoreşvanê, roja cengê şervanê. Ez dilgeşî canê, dibêjim te qurbanê. Ez şerim şoreşvanê, roja cengê şervanê. Bêvê rengê nûjen, dil bi şadî û dewkên. Bêvê rengê nûjen, dil bi şadî û dewkên. Li xawn eywanan dixwînin xwişk û xanan. Çend dost û hevalan dixwînin xwişk û xanan. Ez dilgeşê canê, dengbêjim tembûrvanê, leşkerim şoreşvanê, roja cengê şervanê. Her bijî, her bijî, her bijî. Heval ya ev rejî, rejî ew ew ne heneke ne 1200 kes me temaşe dike ha. Henek ne rast. Wele. Yani min got belkî tu wiza gazê didî. Gazê didî me rejî. Yani heval birayê dela Dilê me heye. dil Kalbê me heye. Qelbê me heye emir ser pênceyê de yani wisa me ne neyne heyecanê ya. Ya bizekin em hêdî hêdî yani wisa hêdî hêdî em bilind bike ku carkî min carê dî 100 kes bû carkî de bû 1200 kes. Yani hêdî hêdî wisa ew bike. Niha me gotiye tamam em hetanî hetanî paşî va paşî. Na millet gelê me radibî paşî vê hinekî ne radibin paşî vê em hetanî paşî vê wisa berdewam bikin. Erê. Zaten Çawa? Ez jî dibêjim erê. Na min fam nekir. Paşî Sê saetê insanî sê çar saet ez ez nikarim. Yani soz eğer va 1200 kes bimîne se em ê berdewam bikin. Erê. Kekê Şerhat spas dikim biracan. Wele tu me bê peyam nayêlî. Erê. Tu her bijî. Ber, berhema te çawa de derbas dibe, çawa diçe? Yani bawer dikim Çewligê her dawetekî diçe ha. Yani her dawetekî, her konserekî. Şahad bêrtin. Erê. Erê. Maşallah yani te ew te ew dera girtiye bin zefta xwe. Havînê havînê em hev di dibînin havîn. Ez çûbûm ez tê bîra te ez hatibûm dawetekî ez em mêvandarî çûbûm dawetekî şevat wê derê ew dawet çê dikir. Yani spas dikim hevalên wî jî me re te kila stranek min got bawer dikim. Alîkariya me kirin gelek spas. Kerem ke bêje. Ez nika stranekî ser defê bibê û dibê û dibê. Divê herkê defê dixwazin. Wele. Erê stran. Ha piştî vê stranê ka em ez çend pirsan mêvanê xwe bikim ka berhemên nû hene albûmê nû nû derxist ka albûmekî nû derxist em ser wê albûmê hinekî albûma te hinekî Tu qala kî dikî qala min dikî. Na min e mêvan ez ne. Na min got belkî tu heval re dipirsî. Ya tu dizanî min berhem çêkiriye. Tu jî dizanî. Erê defê erkê û werîne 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 dayê Erê defê erkê û birîndar dayê selamay Dava havînê qij û qije werîne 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 dayê Dava havînê qij û qije birîndar dayê selamay Hêkê dayînin hêk dibêje werîne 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 dayê Hêkê dayînin hêk dibêje birîndar dayê selamay Deşta depi deşki kuze werîne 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 dayê Deşta dere koçanê kuze birîndar dayê selamay Serdi bize korto bize werîne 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 dayê Serdi bize korto bize birîndar dayê selamay Darul eva işlemsizse Verine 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 dayı Yaran eva işlemsizse Birindar dayı selam dayı. Eşadetî deşkî rûte werînê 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 narî Deşadetî deşkî rûte birîndar da keseramayî Wan siwaran nêzû werînê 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 narî Wan siwaran nêzû birîndar da keseramayî Yaram berwan werdirize Werînê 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 narî Yaram berwan werdirize Birîndar daye seramayî Xweş Spas spas. Niha alî albûma te kîjan salê derket ya dawî ya? Ê dawî? Erê. Navê albûmê binê nava korona de derket li navê Berî koronayê? Na berî korona me xebat kir ama ji nav korona de derket bi rastî Navê albûmê? Navê albûmê? Nêzîkî du sal bû zanî Arî Mîrkan. Arî Mîrkan navê. Dikarine sosyal medyayê medyayê civakî dikarine guhdar bikin. Ser kanala YouTubeê. Ya heval em hinekî em hinekî reklam bikin. Reklam nîne em dixwazin bi rastî ji gelê me ji piştgiriyê bidin ser kanalên rûpelên YouTubeê. Bi rastî hem vê aliye de hem ez hem jî Zinar Sozdar ji bi rastî em dixwazin ji YouTubeê jî gelê gelê me bişopîne, temaşe bike. Çimkî em wê derê berhemên nû eger em amade bikin berhemên nû wê derê parve dikin. Ji ber wê jî hûn ji alîkar bibin, dikarin em me temaşe bikin. Em bibin bibin endam endam bibin endamê kanalê bibin bişopînin. Yani ne tenê yê me herduwan Dedî bê pere ye. Pere tiştek zerarekî xwe nagîwe. Ji ber wê hemû yanî bibin endamê kanalê hunermendên me, bibin endamê kanalê Dengê Rojê yanî temaşe bikin. Binêr binêr bawer dikim berhemekî te yê nû jî heye ne stranek te amade kiriye. Ez ê strana na yanî min albûm derxist zanin ez ê na stranan çêdikim. Ji ber ku em rûpelên YouTubeê em dixwazin wê derê parve bikin. Hinekî dewlemend bikin. Hinek dewlemend bibe hinek wê derê jî zêde bibe. Em dixwazin wê derê jî hinek hereket bibe bi rastî jî sekiniyê. Eger hûn jî temaşe bişopînin baştir dibe. Ê ku daxwazê me ji mêvanê me ji temaşe me bibe ew e. Ya ya duduyan jî em dinêrin yanî yê te jî wisa ye. Yanî niha her hevaltî ser Facebookê tên 5000 5000 yê min 5000 tu jî bîye ez nikarim qebûl bikim. Yani em dinêrin Instagramê li Facebookê em 20 kes 20000 kes heye. 20000 kes heye lê YouTubeê dinêrî 2000 kes. 2000 kes ne baş e. Kerema xwe dest bidin ser aliyê çepê destê xwe rastê bidin ser aliyê çepê û Na na dest destê pêçiyê xwe daynin ser YouTubeê ev lînkê heye. Lînka sor daynin bibin abone. Em wê dixwazin. Yani tiştekî dil da tiştekî pere ew behsê wana ez nakim zaten çimkî gelê me ne hewce wan tiştan bêjin. Ne hewce bi rastî jî hemî jî piştgirî didin, hemî jî alîkar dibin, hemî jî welatparêz in, hemî jî hezkirinê me ne. Ez bawer dikim her kes vê aliyê de ji çi dibêjin yan duyarli nêzîk dibin. Belê na hevalekî li ji Rojava nivîsandiye gotiye stranekî nû bêje. Ez dizanim min strana bi zaravayê zazakî me negot. Erê ya. Stranekî zaravayê zazakî ez ê bêjim min ne gula min e. Gula min e ew strana me. Ez vê nabêjim ama li strana hûn dizanin min muzîka wî çêkir awaza çê jî gotin nivîsand ez dixwazim hem silav ji wan re bişînim hem jî wê stranê ji we re parve bikim ax feleka. Ser welat li gurgeha me Ser welat li gurgeha me Ez semediyê berbera ya semed ma ji bera Ez semediyê berbera ya semed ya ji bera Ah feleka çim tarî Dîna mar kerda tarî Besêtin fikbar zerî Ongun kergon zerî Ah feleka çim tarî Dîna mar kerda tarî Besêtin fikbar zerî Ongun kergon zerî. Bazirgan çıraşınız, Laşyen azarım binmez. Bazirgan çıraşınız, Laşyen azarım binmez. Serapmış benas bir xez, Celxi biri binmez. Serapmış benas bir xez, Celxi biri binmez. Ah felek açım tari, Dinamar kerda tari, Besittim pek manzeri, Onun kergozeri. Ah felek açım tari, Dinamar kerda tari, Besittim pek manzeri, Onun kergozeri. Düşmün koltuğu hardema, Dumana nergi uçema. Düşmün koltuğu hardema, Dumana nergi uçema. Asemed cengeri, Eyari bir xema. Asemed cengeri, Eyari bir xema. Ah felek açım tari, Dinamar kerda tari, Besittim pek manzeri, Ondan kergozeri. Ah felek açım tari, Dinamar kerda tari, Besittim pek manzeri, Ondan kergozeri. Yekî dengbêjî bêje. Erê. Tu bêje. Bêje, bêje, bêje. Tu bêje, tu, tu. Na, na. Tu, tu bêje. Bela cin. Derdine uçabilir de. Dilê te nabînim Vay lê dilê min bo gul sor bûne Delê naçirpînim Dilê naçirpînim Gundî barî nû bo ez ê ser dilê xwe re negiram Dilê nahewînim Dilê nahewînim Gundî barî nû bo ez ê ser dilê xwe re negiram Dilê nahewînim Dilê nahewînim. Heyle keçî pezê zozanê me çerandî Lê me çerandî Heyle keçî goberên giran du gerandî Lê du gerandî Heylê keçî gundê xwe temakî Xortê gundê me helandî Lê me helandî. Ev stran jî bû sembola. Yani sembol Strana herêmê Bingolê ye zanî ev jî. Erê, erê. Ji karê wan dirin ji Ama birêz Selahattin Demirtaş got ev Erê, strana erê. yani berî jî berî jî koma çiya got erê. Em silavê jî bêjin bi rastî jî wê ji zindana ji Kurdistanê ji Tirkiyeyê birçîbûn heye. Em girtîngehên zindana ji silav dişînin û ji bo birçîbûna tekoşîna rizgariya wan jî rêxistina wan jî em silav dikin. Ez strana hevsa Diyarbekirê bêjim. Hepsa Diyarbekirê, hepsa Diyarbekirê, dema zor me Hepsa Diyarbekirê, dilê me kir Hepsa Diyarbekirê. Çawa mezine hemû gire Çawa mezine hemû gire Keç û xortên Kurdan têda girtîne Hepsa Diyarbekirê, hepsa Diyarbekirê. Ferhat Kemal Xeyri Hindalana Parti Ferhat Kemal Xeyri Hindalana Parti Bilin kirin şerri Serxwebûnê Hepsa Diyarbekirê Hepsa Diyarbekirê Emaz dûrê me Hepsa Diyarbekirê Dilê me kir Hepsa Diyarbekirê. Xwarin xortên keleş zarokên rûgeş Xwarin xortên keleş zarokên rûgeş Dayikên delal mane îro ser bireş Hepsa Diyarbekirê, hepsa Diyarbekirê Demaz ji me girt hepsa Diyarbekirê Dilê me kir birîn hepsa Diyarbekirê. Bi rastî jî em berxwedana ku îro li Tirkiyê, Kurdistanê li zindanan tê darxistin, em wan silav dikin, wan hevalan hemû girtiyan silav dikin. Berxwedana erê silav dikin hemû hevalan. Alî. Na hevalan li Kurdê Ya rejî. Reş ez wisa ke bîça xwe didim dibim kerkê xwe reş jî çawa diçe reş jî. Tay deng li ji we der nayê. Yani em çi bikin me me biryara saetek û nîvê girtibû way bû du saet. Du saet û du deqe. Ê ku Kurdê me Anatoliyê Navîn stranekê dixwazin waya wê te bêjin. Tamam. Derê mala wê mermer e, tu li sera here were. Ê ku dilê xwe nezewicî, Min cenazê zere Ê ku dilê xwe nezewicî, Min cenazê zere. Oyo yete, oyo yete, Peşkarından kete, Rendan dane law keymete, Serê dil xençer bikete, Rendan dane law keymete, Serê dil xençer bikete. Sibê zûye, sibê rûye, li ber malê rawestiye. Xelk û alem tew dizane, min û tewa dil girtiye. Xelk û alem tew dizane, min û tewa dil girtiye. Oyo yete, oyo yete, keşkarında dilem kete, rindam dane law kimete, serê dil xençer bikete, rindam dane law kimete, serê dil xençer bikete. Çi gotinên xweş. Wextê teme kadî were dilên bûn bexredema, dilên bûn bexredema, dilên bûn bexredema yê nasoyî. Mane bese di bextê teme jiyana min borî dema, jiyana min borî dema, jiyana min borî dema yê nasoyî. Min bandece tu çi digerin dora havî şema, dora havî şema, dora havî şema yê nasoyî. Nazê, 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 ez mirim nazê, şirînê gewra min nazê, devere mala me nazê, oy yê nazoy. Nazê, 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 ez mirim nazê, şirînê gewra min nazê, deverê malê me nazê, oy yê nazoy. Gelek gelek spas, gelek spas alî dengê te saxbî. Mustafa Pazarcı gotiye ki ya gotiye bernameyê wisa, berhemên weşanên wisa gotiye du hefta me carê gotiye berdewam bikin. Kekê Mustafa na îro Em me dest pê kir lê wek rejî jî guhê min da dibê dibê ku her hefte her hefte stêrkekî yanî stêrkekî hunermendekî hunermendek wê bernamê wê weşanê berdewam bike. Ya rejî tu jî alîkariya me bike. Divê rejî jî dibê dixwazin xelas bikin yani te ne xelas bikin. Em dikarin xelas bikin. Baş e temaşvanên hêjan weşanên ezîz em we bi dil û can bi rastî jî bi dil û can em we silav dikin. Em hêvîdar in hêvîdar in me demekî xweş bi hev re derbas kir. Em dengê rojê xebatkarên dengê rojê emekdarên dengê rojê em Wan re zor zor spas dikim, bi rastî bi alîkariya wan me îşev weşanekî wisa xweş yanî bi nêrîna me, bi peyamên me, gora peyamên me weşanekî xweş me diyarî we kir. Em we re spas dikin. Alî te jî te jî ez tenê nehiştim, bi rastî jî min got yanî hetanî niha dedî min got bila ew neyê, min got ez tenê bi weşanê bikim lê ken Ketim tengasî min got min got Alî were were alîkariya min bike spas dikim wî ez neşikamim hat ama wisa da çêtir bû daha xweş bû gerû merû hevalên hev gerê alîkariya hev de bikin spas dikim carekî din tu tu hatî te ez tenê nehiştim hetanî em bibêjin bimînin xêş ha Sîpan jî hat ha Sîpan carekî din Em sê em sê kes sê stêrk em hev re çê dikin. Yani ez gerê ez na ez plan projê xwe nebêjim wê tayê dengê rojê heme programa me qut dike. Ez kamera kî kameraman kî xwe ra dibînim. Kekê rêber ez kameraman kî xwe ra dibînim yani bila niha dedî nîvê min digre yê alî maşallah ew qeleme ya ew kamera telev zeft kiriye yani Yani yê min alîkî min dixuya dike. Ez kamera mankî xwe bibînim. Du kamera, du kamera. Tenê te bişîne. Na. Ez gazî sîpan jî dikim. Em sê sê sendelî me hene ya çaran tune were. Sê sendelî hene vê dera. Em wisa. Car din em bi sê stêrkan em weşanekî wisa diyarî we bikin. Ya min pir xeber da wele. Biborin. Biborin heval ew jî dê herê ya. Tu bêje tu jî bêje na. Ya bêje. We yek bi yek hevalên ku em tenê nehiştin bi rastî jî yek bi yek we spas dikim. Hunermendên ku hêja yê ku li vir em tenê nehiştin silavên germ wan re jî dişînim. Niha vê dera Almanyê way paşîv paşîv tê danînê. Em gerê rabin paşîvê. Ji ber wê em hêdî hêdî weşana xwe berdawî dikin. Em we re spas dikin. Şevhat Kekêm tu jî xwe baş binêr. Qurixê mezek nema satinê qurixê. Ha. Satin satin mezek bê sate. Yok sen de pürüzlerini hepsini Erê tamam. Yani saat min bîra kiriye ez vî destê min saat vî destê min ê rastê de ez difikirim destî çepê ji ber vê biborî min. Alî min tiştê xwe got min da gotinê xwe dawiyê gotin niha jî bila Alî gotinê xwe dawiyê bibêje em wisa bernameyê berdawî bikin. Bi rastî yanî bi zina re bernameyekî xweş kêfxweşî bi derbas bû. Bi rastî du saet derbas bû lê ez dibim belkî hîn nîv saetê derbas bûye ji ber wê hîn dilê min dixwaze ez stranan bêjim çunkî min nû ve ez nû vebûm belkî strana ez ê dikarim vebêjim ama tabî gelekî zêde ji bo ew weşanê Sosyal medyayê gelekî zêde ye ji ber wê jî hevalan qut kir, kêm kir. Em dixwazin zêde dirêj nekin jî. Bi rastî gelekî me peyaman li Bakur, Başûr, Rojhilat û Rojava Kurdistanê û welatên din her derî gelekî peyaman girtin. Gelekî heval ji me temaşe kir. Em gelekî dilxweş bûn, gelekî kêfxweş bûn. Ez dîsa xebatkarên Dengê Rojê û pîroz dikim û wisa medyaya civakê de rûpelekî wisa vekirine. Bi rastî tiştekî pir serkeftî ye. Ez dîsa pîroz dikim ji wan. Her wiha Dîsa ez ê dubare tiştan ez ê dubare bikim meselê de got, roja meha Remezaniyê rojê ê Mislimanên pîroz dikin. Ez dibêjin wekî ji em welatê dimînin ê ku rojê digirin û mafê mirovan dixwin. Em dibêjin hûn çavê xwe vekin, vê roje de, vê meha rojê de çavê xwe vekin. Ji derdora we yê ku însanên feqîr, însanên birçî hene alîkar bibin. Ev yanî aliyê rojê de gelekî tiştekî Muhîm e, girîng e ez bawer im. Ji ber wê jî ji ber wê jî alîkar bibin wek rojî hûn jî tiştekî hîzmetê kirine. Her wiha dîsa roja çarşemê sor gelê me Êzidiya pîroz dikin. Her wiha li zindana silav dikin ji bo ji bo birçîbûna wan berxwedaniya wan silav dikin. Her wiha gelê me ji Bakur ji bo mafên xwe, ji bo ji bo demokrasiyê, ji bo azadiyê xwe rêxistinê da tekoşîn dikin, berxwe didin. Em wana re silav dikin. Û ji me temaşe kirine îşev em nav xwe de car caran heneke dikin. Me kişandin hevalan em li borînê xwe jî dixwazin eger kemasê me hebûye ser li borînê xwe jî dixwazin. Dîsa spas dikin ez xatirê xwe bixwazim û bi strana Zinar Sozdar em ê dawî bikin. Xatirên we dem baş dibêjim. Em ev welatê me Kurdistan e. Em hev re Tamam. Welatê me Kurdistan e, cih meskenê me Kurdan e, welatê me Kurdan e, em Kurd hemû biran e. Welatê me Kurdistan e, cih. Zor spas, şev baş. Şev baş, xatirê.